Hisên Hebeş derbiderekî Efrînî ji bajarê Cindrêsê ye. Ew ji pênc salan de li penageha Şehba dimîne. Hisênê 35 salî bi dilgiranî nûçeyên dûr cihwarê xwe dişopîne ku di erdheja mezin de wêran bûye. Her wiha xaniyê wî jî ku komên çekdar dest danîbûn ser, herifiye. Hisên li ser sibaroja zemîna xaniyê xwe bi fikar e. Navî milet giya yanê. Eyne milet gî ketî vê tengiyê vê deraqî gisiba fitilî. Tenê eyne duwarê bê çi? Duwar jî nemo. Me digot duwar, duwar, hewş, hewş jî nemo. Ê ku de herin. Demê îro çete destî xwe dînayî ser û siba em fitilîn em zanîn eva hewşê me ye. Ta dibê na ne hewşê te ye. Em ê li ku rûnin? Li gor Encûmena Xwecihî ya Cindrêsê di erdheja şeşê Şibatê de 1100 kesî jiyana xwe ji dest dane. Her wiha dûra 1400 avahî li bajarê Cindrêsê hilweşiyane yan seqet bûne. Di vê derbarê de çalakvanên Kurd hişyarî didin ku metirsiya avakirina komgehan li şûna bajarê Cindrêsê heye. Li Cindrêsê çi were rûxandin, çi ji nû ve were avakirin ne ji bo xelkê wê resen wê bimîne wê tenê ji bo gorî statîkên wan yanî statîkên tirkî û qeterî ji bo ereb û tirkmanên ku ji 2018 şûnda ve ji herêmên şerê Sûriyeyê hemû anîn vir de bi zûrê sîlahê bi zûrê hêzhêzê wan ku dijî gelê Kurd dijî dijî Kurdê wan ku wan sirgûn kirin wan derxistin wan bi cih bikin ew metirsiyek gelek mezin ku niha pêş me ye ku gorî agahiyên dikevin dest me. Her wiha Mûsa diyar kir ku dewleta Qeter û komeleyên Ixwanul Muslimîn dixwazin bajar û gundên nû li şûna deverên wêran bûne ava bikin ku komên çekdar dest datînin ser xanûberên rûniştvanên Kurd û dikin wan veguhezin kampan. Projeyê mezin gorî Qeter dezgehên xêrxwaziyê yê Qeterê derbas bûne hîn li aşandeyekî hikûmî yê Qeterê jî derbas bû li herêmê, herêma Cindrêsê taybet. Xuya kir ku ew dixwazin bajarekî nû ava bikin. Ew bajarê nû bajarê Keramê li Ezazê dikeve nêzî Efrînê. Ema li Cindrêsê dixwazin xaniyên ku berê hazir hazir çêkirî ku çawa li Mondiyala 2022 li Dahayê ava kirin dixwazin tiştekî nû wisa li Cindrêsê ava bikin. Metirsiya avakirina komgehan li Cindrêsê projeya guhartina demografîk li Efrînê dîsa derdixe holê ku rêxistinên mafên mirov yên Kurdî û Sûrî di raportên xwe de dibêjin ku ta niha 20 komgeh li Efrîn û navçeyên wê hatine avakirin û malbatên komên çekdar û Ereb û Tirkmenên ku Tirkiyê ji derveyî herêmê anîbûn li van komgehan tên bicihkirin. Newroz Reşo Dengê Amerîka.